Niha rewşa Kobanî yanî cihê kêfxweşî bû, kêfxweşî ji nêv milet de hat çêkirin dema ku hevpeymana 29 î Çelê hate çêkirin. Lê em niha dinêrin rûyê erdê tiştek tune ye. Yanî ev kêfxweşiya milet lê aniha arê alê wê ku neynî heye ku milet bê bawerî biman. Yanî çawa ku ev peymana li erdê rûyê erdê tebeq nabe ye. Yanî bêbawerî ma milet heta niha bi rastî heta niha dorpêçê dê. Yanî zêdetirî 80 gundî li alî şerqî heta niha hîn heya birê hîro ew hikûmeta vegihêstî de ye heta niha hîn venekişiyane. Zêdetirî deh-danzdeh gund li alî xerbî heta niha hîn venekişiyane. Yanî li alî qulbe jî hene. Heta niha ew koçberî hanê ku ji gundê xwe derketiye di hindir dibîstana de ne, di hindir akademiyata de ne, di hindir misteşfa de ne heta niha. Wek tê zanîn jî yanî niha em di meheke rocî de ne. Miletê Kobanî piraniya xwe ku bi rociya xwe digirê ye, yanî bi rengekî pirî zehmet, pirî ew ku ewna nikanin rociya xwe bi normal yanî derbas bikin. Ji ber ve yekê em bi hêvî ne û va hevpeymanê 29 î Çelê careke dînê ku kanibin bi rengekî acil ku vê hevpeymanê li rû erdê pêk bînin.